Jimarek ji Rewşenbîr û çalakvanên Qamişlo dest bi kampanya piştgiriya YPG kirine. Li Qamişlo ji bo piştgiriya YPG şervanên biyanî jî tevlî kampanyayê bûn û li qada cangoriyên biyanî daketin kolanê. Rêveberiya kampanya piştgiriya YPG Şehnaz Osman dibêje got wê çalakiyê wan berdewam. Ji Ewropa hatin, ji Amerîka hatin bo ji ber got rastiya YPG zanin YPG hêzek şerê şûnan bi navê mirovahiyê şerê Daeş dike. Îro em ji sekinîn dibe hemla me dema pêşin fealiyatê jî çêbûne. Şervanên beyan jî ji bo dengê Amerîka piştgiriya xwe ji bo YPG nîşandan. Gelekî giring ya ku piştevaniya YPG bêkirin. Ew egera aramiya Sûriyê ne. Eger ne ewban, Daeş dê kontrola deverê kirba û dê milyûnan penaber heban. Kesek vê naxwaze. So I came here today because I guess there has been Ez hatim vê de îro ji ber ku hindikî destgehên medya dibêjin YPG terorist in. Ev ne rast e. YPG sivêlan diparêze û xwe diparêze. Armanca wan gelê rojava biparêzin. Beriya demekê ji niha daxuyaniyên ji aliyên berpirsên îtilafa operasyona Sûriyayê derketibûn û tê de dibêjin got YPG teror e. Ev yek li rastî nerazîbûna kolana Kurdî li Sûrî hat. Rewşenbîr û çalakvanên bajarê Qamişlo bi kampanya piştgiriya YPG xwestin got bersiva vê yekê bidin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.